Bînerê divar di niha de em li ser cadeya Zaxo bû Dihokê ne. Weke diyar di demjimêr êkê nîvro were. Ev cade bi temamî hatiye girtin ji layê eşîreta Silêvanê ye. Wekî ew dibêjin xedre li me hatiye kirin, kandîdê me derneçûye. Ji bo zanyarê zêdetir niha nûnerê wan def min e. Ez ê jê xwazim pirsim ka sebeb çi ye wan ev cade girtiye û heta kengî dê ev cade mînît girtî. Wan eger zehme nebît kerem ke vêre. Eger tu me bêjî xwepêşandana we ser çi ye? Bo çi we ev cade girtiye? Pêşandana me birayê ezîz heve şivê dî were gotina me yê we derketî. Û telefon jî kirin bo me goyê derketî. Têgeştê saet teqrîban 12 şevê şivêdî piştî 12 li me qulipî. Go yê şeşêya yê we yê derketî kandîne. Me hefla xwe kir û keyf û xweşiyê xwe me kir. Piştî keyf û xweşiyê go wela êkînan der wela sîho sê evê deng şêwe zêde ye bedilkirinê me. Kandîdê we çend dengî nabûn? 22 û 900 û çend 85 te. Bêje Wate 22980 dengî. Ah înan înane der têgeştê Hizbul Usul a me got xilas e keyf û xweşî me kirin dilê me xweş bî têgeşt piştî saet 12 li me qulipîn got wela yê we ne derketin. Kê navê we îna derê? Xudê navê me nizam min şevêdiyê derketê li Qadokiye çi derketê. Layfa wan û neşir kirin têgeştê kandînê me înana xwarê. Êkî dî de înan şîna yê me. Vêce ev muzahira me ewa me em dawa heqê xwe dikin. Çunkî ev ne cara ewilan e. Ev sê cara wel me kirin. Têgeştê ne carekê û du. Em me jî taleba heqê xwe dikin, mafê xwe dikin ev şexsekî mutheqefa têgehiştiye, têgehiştê me divê ev çita Bexda dîfaa heqê me bikin. Heqê vî miletî bikin, heqê vî qewmî bikin. Ne bo min Silêvanê tenê. Bo vî qewmê Kurd hemê bikin. İnsanekî têgehiştiye û insanekê zanîna têgehiştiye bo çi yekî muellima muellim bi dê çi tanêkî muhendis bi dê çi bo çi êkê tarîxa ser Iraqê hemê hebit naçit dê yekî muhendis çit. Baş e, min divê bizanim kê xedr li we kir. Wallah xedr ew dizanin yê ka kê xedr. Ew cihê ew dizanin. Ew cemaet dizanin ka cihê xedr li me kirî. Ew ev ne careke xedr li me dikin. Tamam ev cade dê heta kengî mîn te girtî. Ev cada hingî em ê berdîn heta mafê me bidine me. Mafê me Silêvanê ya bidine me û vî zalamî bine parlemanî. Me ev divê tiştek dî me nîre. Em hemî partî ne û têgeştê dîfaa partî dikin û ev denge me derê xistîn bo partî me derê xistîn em dîfaa bes heqê xwe dikin. Me divêt me izzet û kerameta xwe bin me çi dîne vêt ya birayê ezîz. Bes me ev divêt tiştek. Tu wekû gencek Mam tu wekû gencek ku Ewropa xirve bû ser cadê. Mam em em me heqê xwe divêt. Xedra li me hatî kirinê. Tu ji vê re dibînî heta gumrika Zaxo Zaxoyî çi dikin bo partiya. Û em hemî partî ne. Xedra li me hatî kirinê bo vî mirovî ev mirove doktor e mirovekî têgehiştiye. Me heqê xwe divêt me çi dî nevêt. Heqê me bila bidine me em dîsa ve birayê wan in. Baş e eger hat û heqê we neda û ew kandîd Heqê me neda me em lê venabin û em dê li vêrê bin û em dê ji wan ji vebin. Baş e. Mam tu çi dibêjî derbarê vê xwepêşandana? Xwedê mama ve cemaetin bila û baxivin. Ew axiftin. Yani heman axiftina min ji nefsê axiftina wan. Tu çi dibêjî peyama te çi ye? Peyama min ev e doktora te zanî profesora me divêt ev e bo me biçit perlemanê Bexda bo me şol biket da vî miletê Kurd pêş bêxin. Ne wan derbêxin yê te pare û ewa derbêxin te zanî bi milyona pare serf kirîn heta derketîn. Pare dayîn alemê. Yê me bê para qeweta miletiyê derketî. Bila bo me derbêxin. Kê xedr we kiriye? Kê xedr we kiriye? Kê? Hikmeta me cihêt bilind. Cihêt bilind xedra li me kirî. Îca ve ne carekê we li me kir. Ev teq sê cara we li me kir. Hemî para ev kandîdeta.